توڕەبوون و حەزا گوهڕینên دراماتیک خالا هەفتشکە پشتەوانên دۆنالد ترامپ yê کۆماری و بەرنی ساندرس yê دیموکراتن. هەتا بەری چەند ڕۆژان ترسا مەزن bi tinê jê ihtimala bêserûberiyê bû dê kongrê giştiyê komariyan da ji ber cudahiyên rêberên partiyê digel Trump. Lê niha di berokê dîmokratan da derz peyda bûye. Piştevanên Sanders ji rêberên partiyê tûre bûn li Kongrê Wîlayeta Nevada. Cudahî li ser proseyê destnîşankirina nûnerên partiyê bû ji bo kongrê giştî ku dê biryarê bide kî bibe namzedê wan ji bo hilbijartinên serokatiyê. Ev rengên tundûtîjiyan gelek caran nebûne. Li sala 1968 li Kongrê Dîmokratan li Chicago nerahetî bûn. Li 2004 nerazîbûn û xwepêşandanan Kongrê Komariyan bêserûber kir. Lê di hilbijartinên pêşîn û civînên partiyan de ev sal tundûtîjî berçavin. Dijberên bîrûbaberên Trump zorin. Lê Chicago, North Carolina û Ohio nerazîbûyan civînên wî alos kirin. Lê niha çavê her kesî li ser dîmokrataya. Bersiva sistiya Sanders û dana rewayiyê ji tûrebûna piştevanên xwe re li demê şermezarkirina karên tundûtîjiyan vê pirsyarê tînte pêş. Kî dibêje li Kongrê Dîmokratan karên bi vî awayî dubare nebin? Hevrika Sanders Hillary Clinton gelek li ser xwe kampêna xwe birêve dibe li demê ku bîrmendên Dîmokratan hîvî dikin Sanders karî ji yekgirtina Dîmokratan re bike û ew pêk ve rêka koşka spî li pêş Trump bigirin. She has some work to do, but so does Senator Sanders. Karê giring pêşiya wê û Sanders e. Berpirsariya pêşîn ya komkirina piştevanan bi stûyê Sanders de ye. Hêşta nezalale ka eger Trump yan Sanders yan Hillary wê bibin namzedên komarî û dîmokratan digel wêne jî pirsa mezin ew e ka eger ew ê bikaribin piştevanên xwe kontrol bikin yan jî eger îdeolojiyên wan bi sernekeftina wan bi dawî bên dexîlê şemo dengê Amerîka.